زمانê Kurdî zimanê ax û şêniyên Kurdistanê ye. Zimanê çem, deşt, çiya û kaniyên welatê Kurdan e. Zimanê Kurdî ew taca me ye, şîrîn û xweş e berdilê me ye, nava dewre û xwarna rehetî, emetim hebin heta we ye. Nava dewre û xwarna rehetî, emetim hebin heta we ye. Zimanê feqiyê Teyran, Nalî, Cizîrî û Xanî ye. Ew ne tenê alava gihandinê ye, lê ew alava eşqa mem û zîn û pir e nav dîlber û dildaran e jî. Zimanê Kurdî bi nazikî û xweşiya xwe cihekî xuya di nivîs û helbestên nivîskarên Kurd de jî girtiye. Xwediyê kovara hawarê û çêkerê elfabeya Kurdî ya Latînî Mîr Celadet Bedirxan derbarê zimanê Kurdî de dibêje. Bê ziman Kurdîtî ji me re nerûmete, lê rûreşiyeka giran e. Heyf û xebînet û hezar mixabin nemaze ji wan re ku bi zimanên din dizanin bixwînin û binivîsînin û elfêbeya zimanê xwe hêj nas nakin. Bavo, li dinyê ji me kêmtir kes nemaye. Heçî milet hene, tev de bûne dewlet û hikûmet. Xudan kitêb û dibistan. Bi tenê em miletê Kurd bişûn de mane, reben, feqîr, nezan û belengaz. Lewra divê em jî bixebitin, xelkên xwe hînî xwendin û nivîsandinê bikin, vî miletê belengaz ji tariyê xelas bikin. û berî wî bidin tav û ronahiyê. Kuro eyb e, şerm e, fihêt e, yan hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin, an jî mebêjin em Kurdin. بخمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخوش آوازه لطیف و نازه سیدای جگرخوین د دیوانه زند اوستای ده بحثا زمان دایکê dike û dibêje. Vejêne zimanê xwe ey xwendevan, nebûye millet hîç kesek bê ziman. Zimanê me xweş û xoroş û ciwan, eger baş bizanî tu nakî ziyan. Bibîne çi şêrîn e ev reng ziman, çi paye bilind û çi rûmet giran. Tu paqişke zarê xwe şêrîn bike, bi Kurdî tu baxê û qêrîn bike. Zimanê biyanî dixwînî çira, zimanê xwe carek naxwînî bira. Eger ku hebûne me firdewsiyek, weyan xaniyek yan jî kercosiyek, zimanê me xweştir dibû ji farisî, belam bûye nanê ceh û garisî. Cizîrî û Xanî çi gernas e ew, wekî Dicle û Zab û Aras e ew. Siyahpoş û Nalî û Batî bibîn, tu Miksî û Nûrî û Hacî bixwîn. Bi lêvên gulan wan şikandin şiker, ku hingî bimînin bixwînin ji ber. Besa Mustafa, Rûdaw.